guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, bernameya berê me qala Boetius kiribû, qala jiyana wî, berhemên wî û hûn mijarên di felsefeya xwe de cih dayî wan me behsa wan kiribû. Di dawiya bernameyê de te gotû ez dixwazim qala berhemeke Boetius bikim, berhema felsefe, teselliya felsefeye. Teselliya felsefeye. Belê min gotû ez dixwazim lê eger tu naxwazî ez qal nekim. Na, ez dixwazim çawa navê wê nehat bîra min ji ber wê. Belê sezgîn teselliya felsefeyê di dîroka felsefeyê de berhemeke girîng e. Boetius vê berhemê di navbera salên 523-24 de li zindanê berî ku bê kuştin nivisandiye. Di serdema navîn de li Ewropayê nêzîkî 3-4 sal di nav berhemên herî zêde hatiye xwendin de ku İncîl jî di nav de herî zêde hatiye xwendin de cih girtiye û di roja me de jî hîn ji bo felsefeyê çavkaniyeke girîng e. û li cem me jî heye eger bixwazî ez bidim ji bo bixwîne. Berhemê got divê ez bixwînim zêde dibin. Ya birastî berhemeke felsefî ya ku di zindanê de hatiye nivîsandin balkêş e bi min. Berî ku em dest bi naveroka berhemê bikin dixwazim ser şertê nivîsîna berhemê tiştekî bipirsim Murat. Boetius çima dikeve zindanê û çima tê kuştin te beşa çûyî de gotû bu hatiye kuştin yani me behsa ciyana wî kiribû. Ya Boetius di navbera salên 408 û 524 de jiyaye. Di van salan de li şertê dîrokî gava milê dinêrin dewleta Romayê êdî li ber hilweşandinê heta hildiweşe êdî Ostrogot bajaran bi dest xistine û li serî İmparator Theodoricus Magnus heye. Boetius dibe konsulê İmparator. Boetius li bajarên wek Roma, Atina û İskenderiyê yani perwerdehiyeke baş dîtiye loma wek felsefeyê di siyasetê de ciyekê jî hatiye lê piştî demeke bi angaşta suîqastê tê girtin û di vir de jî balkêş e pêşiyê hevalê wî tê girtin. Boetius derdikeve hevalê xwe diparêze piştî parastina wî piştî hevalê xwe diparêze ew şik ji ser hevalê wî radibe dibêjin Boetius di nav meselê de ye. Dibên ya çi tê serê me re ji hevalan tê. Boetius wek sîxurek tê sûcdar kirin. Dibêjin Boetius wek sîxurek bi dewleta Romaya Roşilatê bi dewleta Bizansî re dixebite û dixwaze İmparator Theodoricus bikuje. Ji ber van îddiayan Boetius davêjin zindanê dû re jî bê mehkeme bê darizandin bi îşkenceyê giran tê kuştin. Boetius berhema teselliya felsefeyê di navbera 523-24 de li zindanê berî ku bê kuştin nivisandiye. Kuştineke siyasî ye. Spas bo vanagahiyan Murat. Naveroka berhemê çi ye? Dîroka felsefeyê yan ser felsefeya Xristiyaniyê wek te dît taybetmendiya serdema navîn felsefe Xristiyaniyê derdixist pêş. Belê naveroka berhemê felsefeye lê ne tenê dîroka felsefeyê an wek te got ne tenê felsefeya Xristiyaniyê li ser gelek mijarên felsefî sekiniye di berhemê de û berhemekî tenê me ra nikare bi kategoriyekê sînor bike. Ana ji alî ziman û vegotinê ve berhemeke edebî ye. Em di berhemê de helbestên Boetius dibînin. Ji alîkî ve jî berhemeke hukukî ye. Boetius bê mehkeme davêjin zindan û dikujin. Di berhemê de em baweyekî îronîk xweparastina Boetius dibînin. Û xên cîvana jî bi min ji aliyekî ve jî berhemeke psikolojîk e. Gava em berhemê dixwînin em psikolojiyeke giran dibînin. Boetius rastîn heqiyeke mezin hatiye destdanîtine ser hemû mal û milkê wî ketiye zindanê nikare malbata xwe bibîne
û zane ku wê bê kuştin yanî merivekî di navê psîkolojiyê de bifikire bê mehkeme û bê mafê parastinê di navê psîkolojiyê de xwe dispêre felsefeyê û bi felsefeyê xwe tesellî dike mirovekî xwenede zana rast û durust di tariya zindanê de berî mirinê xwe bi felsefeyê tesellî dike ev ne tenê teselliya Boethius e bi vî awayî dixwaze ji bo mirovên ku dikevin rewşê xerab rêyekê veke û dixwaze nîşan bide ku mirov êş û janî ruhê xwe bi felsefeyê çawa dikarin derman bikin çawa dikarin baş bikin Tego ne tenê li ser felsefeya Xristiyanî min ev merak kir bingeha felsefeya berhemê kîjan felsefeyê di navendê de kîjan nêrîn yan jî kîjan pergala felsefî heye Murat Boethius di felsefeya serdema navîn de bi taybetî di felsefeya Xristiyaniyê de wek teolog û filozofekî Xristiyan tê qebûl kirin lê di berhema teselliya felsefeyê de berhemeke Xristiyaniyê an em çawa bêjin doktrîneke Xristiyanî dernaxe pêş Boethius qala nêrînên filozofên berî xwe dike qala dibistanên felsefeyê dike qala ekolên felsefeyê dike û bi vî awayî li ser hin pirsgirêkên bê bersiv mane disekine de berhemê de wek felsefeke bingehîn te pirsî em dikarin bêjin wek felsefeya bingehîn çanda felsefe Yunan antik heye fikr û ramanên Sokrates Platon Aristoteles Pisagor heye dibistana stoayê em dibînin Platon Parêziyan û em dibînin ku Boethius vana didomîne û bi vana yani vana lalî ki taybetmendiya herî girîng a felsefeya Boethius derdikeve pêşberî me ev jî felsefeya Aristoteles e ana gava me qala felsefeya Xristiyanî kiribû sezgin belkî bê bîrate me gotibû ji du beşan pêktê felsefeya patristik û felsefeya skolastik di felsefeya patristik de di navenda felsefeyê de Platon hebû Clement, Origenes, Tertullianus, Augustinus vana kış li ser şopa Platon bûn îja Boethius bi werger û xebatên xwe yên li ser berhemên Aristoteles felsefeya Aristoteles derdixe pêş û dawî li felsefeya patristik tîne bi felsefeya Aristoteles re felsefeya skolastik dest pê dike û di felsefeya Xristiyaniyê de Aristoteles di navendê de cih digire ji xwe ji ber van sedeman Dante di komedya ilahî de gava qala Boethius dike dibêje Romayiyê dawî û skolastikê ewlê agahiyên baş bin Murat spas dikim ez bawerim bi van agahiyan ew ê berhema Boethius wê baştir bê fam kirin îca êdiyê de ez dixwazim werim ser naverok û üsuba berhemê bi taybetî navê berhemê jî bahra min kişan te got Boethius bi felsefeyê xwe tesellî dike di wan projeyên zindanê de nizanim me behsa ew kê nekir çend sala di zindanê de dimîne yani nêzî du sal vana dimîne yani ji bo ji xwe bi armanca kuştinê wî zindanê mijara teselliyê tu karî vê mijarê ji me re ravevekî Murat helbet lê berî ku dest bi bersivê bikim sezgin dixwazim li ser navê berhemê tiştek bêjim carna tevlîhevî çê dibin bi navê teselliya felsefeyê berhemeke din jî heye elin dibatin 1500 sal piştî Boethius di sala 2000 de pirtûka bi navê teselliya felsefeyê derdixe rast ew hat bîramin lê navê nivîskar nehatibû ji xwe gava navê teselliya felsefê derbas dibetim elin dibatin tê bîra mirov îja elin dibatin ne wek filozofekî di zindanê de wek mirovekî di jiyana modern de li hemberî pirsgirêkên jiyana modern xwe bi felsefeyê tesellî dike Boethius jî di zindanê de berî mirinê li hemberî nehaqiyeke mezin bi felsefeyê xwe tesellî dike felsefeyê ji bo êş û jana ruhê xwe wek çawa bêjin wek dermanek wek çareyek dibîne çawa yani xwe bi felsefeyê çawa tesellî dike li ser felsefeyê dixebite dixwîne çi dike xeber dide
tevkê bikêre xeber bi felsefeyê re xeber dide. Boetius di berhema xwe de di zindanê de bi felsefeyê le rûdinî û pê re xeber dide. Hemû berhem ji sohbet û xeberdanên di navbera Boetius û felsefeyê de pêk tê. Yani bi felsefeyê re sohbet hem tiştek pir xweş xuya dike hem jî tarzeke usûbeke pir balkêş e ev sohbet çawa dest pê dike. Çima balkêş e zêdîn we tu ji min re sohbet nakî? Dîsa jî yani ez rabim bi tena serê xwe rûnê bi felsefeyê sohbet dikim berhemeke binivîsim ecêb yani. Sohbetê çawa dide dest pê kirin, çawa devam dike yani rêbazeke çawa bikartîne tu piçekî behsa wan bikişî me re. Ya bi rastî jî ev rêbazeke balkêş e yani di berhemeke felsefî de rêbazeke edbêm nehatî ceribandin. Di berhemê de Boetius di zindanê de ye. Di nav tariya zindanê de di nav keder û xemgîniyeke mezin de ye. Ji ber jan û êş û keder û xemgîniya xwe nikare bi hişê xwe bifikireyî. Yani ew hestên ku zorê didinê ew xemgînî êş û jana rihê wî ji ber vanan nikare awa ew çawan bêjin baş bifikire, hişê xwe bikarbîne bifikire û rewşa xwe şîrove bike. Di nav vê rewşê de di tariya zindanê de nişka ve felsefe di sûretê jineke pir xweşik de li ber wî peyda dibe û dest bi sohbetê dikin. Boetius gava felsefeyê an jî bi devê wî xanima felsefeyê tesvîr dike metafor û şibandinên pir xurt bikartîne. Dego metafor ev metaforên çawan Murat ya jî ez vî şeklî bipirsim felsefe di sûretê jinekê de çawa xuya dike. Xanima felsefeyê yan jî tedî bi soranî dibêjin felsefe xan. Yeka çawa ye. Yekê çawa ye bi hevokên Boetius dixwazim bêjim ji pirtûkê jineke pir xweşik li ber serê min peyda bû ji çavên wî yên birqok mirov fehm dikir ku ne miroveke ji rêzê bû û xwediyê feraseteke mezin bû. Rengê wê geş bû, xwediyê ciwaniyeke bêdawî bû lê ji emrê wê mirov fehm dikir ku ne ji roja me ye, ne miroveke ji roja me ye. Qama wê carna wek mirovên din bû, carna jî gava serê xwe radikir digîşt ezmana. Fîstaneke hevrişimî lê bû ku xanima felsefeyê bi hostatiyeke mezin bi destê xwe dirûtibû û nexş kiribû. Lê ji ber ku fîstanê wê demeke dirêj e nehatibû paqişkirin, hinek ciyê fîstanê ji gemarê reş bibûn. Li ser fîstana wê du tîpên Yewnanî hatibû nexş kirin, tîpên pî û teta. Hinek xayîn fîstanê bi destê xwe perçe kiribûn û çend perçeyên bi qîmet û nexşkirî ji xwe re girtibûn. Lê xanima felsefeyê her cara ku xeber dida dîsa bi xwe van em çawa bêjin ciyê hatî qetandin bi ostatiyeke mezin pîne dikir. Yani xwe bi xwe dîsa telafî dikir. Xanima felsefeyê di destê xwe rastê de pirtûk, di destê çepê de jî asayeke hukmraniyê girtibû. Pir xweş bû ya tu karî dewam bike em. Çîroka me gihîştiyaran rahmet dîwbavê goftaran. Na bi rastî pir xweş bû yani bi min ev ji metneke felsefî wê detir wek ku destpêka çîrokeke em bêjin efsûnî bû me guhdar kir. Bi rastî jî teswîrên şibandinên bi hûrgulî em dibînin yani wek te got di nav van teswîran de van şibandinan de çi veşartîne Murat. Yani Boetius bu an teswîran dixwaze kîjan taybetmendiyên felsefeyê derxepêş ji ber ku berhemeke felsefiyê dawî. Belê bi rastî jî teswîrên bi hûrgilî û teswîrên xurt hene min gelek cihan kin kir. Yani rasterast min ego lê şayesandineke firehtir û dirêjtir heye di pirtûkê de. Ana ji van ev zê qala van taswîran bikim ji van taswîran em fehm dikin ku Boetius li ser felsefeyê, li ser dîroka felsefeyê çiqas serê xwe êşandiye. Yani ji hûrgiliyên biçûk em dikarin dîroka felsefeyê derxin meydanê. Pêşê dixwazim ji du tîpên Yunanî dest pê bikim. Boetius dibêje du tîpên Yunanî li ser fîstana xanima felsefeyê li ser dewa wê hatibû nexş kirin. Yek pî, yek jî teta.
ev her du tipên Yunanî wek du sembol û wek du taybetmendiyên felsefeyê nîşanî me dide. Tîpa pî felsefeya pratik, tîpa teta jî felsefeya teorîk. Bi van sembolan em fehm dikin ku li gor Boethius felsefe ne tenê tişteke teorîk e. Felsefe ne tenê fikirîne. Yani tenê li ser teoriyê tişteke razber ava nebûye, jaliyê tevgerê nav jiyanê çalakiyeke pratik e jî. Ev jî bandora felsefe Aristoteles nîşanî me dide. Em karin qala bandora Seneca jî bikin lê pêşî Aristoteles em dibînin. Yani ev nêrîn ji me re dibêje felsefe ne tenê fikirîne, wek mînak Aristoteles di felsefeya xwe ahlaqê de jî digot. Di felsefeya ahlaqê de gava tu li ser başû xerabiyê difikirî, dixwînî, di nav jiyanê de, di nav tevgerê xwe de jî divê tu vê zanînê nîşan bidî. Yani min xwen qediya nine, yani divê tu di nav jiyanê de jî viya nîşan bidî. Di nav van tasvîran de herî zêde qama felsefeyê bala me kişand. Boethius dibêje qama wê carna wek mirovek carna jî digêje ezmanan ji bo felsefeyê dibêje bi veya xwestî kîjan taybetmendiya felsefeyê nîşanî me bide. Yani ecêb û birastî jî. Belê bi viya Boethius dixwaze kurahiya wateya felsefeyê nîşanî me bide. Felsefe wateyeke kur di nav xwe de dihewîne. Ev kurahî jî ji nav jiyanê digîje heta ezmanan. Jaliyeke din ve jî em dikarin wek felsefeyên Platon û Aristoteles şîrove bikin viye. Platon ji aliyê wateyan ve jalî têgehan ve tim îdeyan nîşanî me dike. Aristoteles jî têgehan ji nav îdeyan digire û da dixîne nav jiyanê. Tabloya dibistana Atinayê bîne ber çavê xwe sezgîn. Di navendê de têdî Aristoteles û Platon bi hev re dimeşin li peyane. Platon bi tiliya xwe jorê nîşan dide. Aristoteles jî bi destê xwe erdê nîşan dide. Bi van taybetmendiyan di nav tariya zindanê de xanima felsefeyê li ber serê Boethius peyda dibe. û wek karê ewilî çi dike zanî? Çi dike? Periyên helbesteyên li dora Boethius rûniştîne diqewirîne. Xanima felsefeyê gava peyda dibe dinêre li dora Boethius periyên helbestê kom bûne. Xanima felsefeyê li periyên helbestê heqareta dike, tiştê nexweş dibêje ku ez nikarim li vir bêjim. Yani gava Boethius tasvîr dike wek xanimeke kubar û nazik tê ber çavê me ra lê ew sahneya periyê helbestê diqewirîne, sahneyeke ecêb e. Hêrs dibe û dibêje kî destûr da we û li dora vê mêrkê nexweş kom bibin û serî wî tevlî hev bikin. Dibêje û ji tu derdî re nabin derman, di ser de jî bi jarên xwe yê şêrîn derda kûrtir dikin. Hûn hişê mirova baş nakin, derman nakin, hişê mirovan dielîmînin nexweşiyê, hûn wek dirîkên tûj li dora fêkiyên hişê mirovan xwe dilefînin û wan eşk dikin. Yani mera ji dijminê xwe re nabêje. Xanima felsefeyê çima ji helbestê ewqas hêrse çima ewqas bi tundî helbestê rexne dike? Çi derdê wê heye bi helbestê re? Ya ev meseleya dijberiya felsefe û helbestê ne meseleyeke nû ye. Lê berî viya dixwazim tiştek bêjim berî ku di zindanê de xanima felsefeyê hîn peyda nebûye, Boethius bi helbestê dixwaze xwe aş bike hinekî. Lê mêze dike bi helbestê nikare ji nav xelas bibe. Bi helbestê dikeve nav melankoliyeke girantir û her diçe xerabtir dibe. Mêze dike helbest nabe dûre ji xwe xanima felsefeyê peyda dibe û wan diqewirîne. Ev meseleya felsefe û helbestê jî di berhemê Platon de ji xwe cî digire û di bernameya Platon de jî meqal kiribû hinek. Cara ewilî Platon bi sînoreke xurt rêya felsefe û helbestê ji hev ve diqetîne. Li vir felsefe sembola aqil e, helbest jî sembola hestê mirovan e.
bibore sezgin. Ligor Platon berhemên kujalî helbestvanan tê nivisandin heyînên rastîninin wek teqlîdekê wek siyek ji heqîqetê pir dûrin û bê qîmetin bi van berheman mirov nikare bigîje rastiyê û di ser de jî mirov bi van berheman ji rastiyê dûr dikevin. Li gor Platon di meseleya rastî û heqîqetê de amûra yekane felsefeye ji xwe di dewleta Platon de tenê helbestên pesnê xweda û xwedawenda didin dikarin cih bigirin. Helbestên din tucar nikarin ji deriyê dewleta Platon derbas bibin. Çimkî dewlet li gor Platon divê bi qanûnan bê îdare kirin û helbestên ku li ser hestan avabûne zirarê didin dewletê û zirarê didin qanûnên heqîqetê. Te gotû Boetius wek skolastikê ewilî felsefeya Aristoteles derdixe pêş. Li gel nêrînên Aristoteles yên ser helbestê Boetius ser helbestê çi difikire Murat? Di meseleya helbestê de Aristoteles wek Platon nafikire. Platon helbestê jalî epistemolojîk ve dinirxîne û dibêje helbest mirovan ji rastiyê dûr dixîne. Lê Aristoteles helbestê jalî epistemolojîk, ontolojîk û etîk ve dinirxîne. Yani Aristoteles jî wek Platon helbestê wek hunerek teqlîdî îfade dike. Lê li gor Aristoteles teqlîd taybetmendiyeke însanan e û bi vê taybetmendiyê însan ji candarê din vediqetin. Teqlîd li gor Aristoteles tenê kopyekirneke hêsan nine, perwerdehîn, bingehîn birêya teqlîdê çê dibin û ji aliyekî ve mirov teqlîdê yanî bi hunerê digîje hazeke. Ev nêrînên Aristoteles di berhema Boetius de xwe nîşan didin. Yani di serî de berî ku felsefe di zindanê de peyda bibe, Boetius dixwaze birêya helbestê êş û janê xwe îfade bike, ji xwe di berhemê de em helbestên Boetius jî dibînin. Yani Boetius ji helbestê nedûre wek üslûbeke edebî di nav pexşanan de cîdayê helbestan jî her beş di berhema Boetius de bi helbesteke bidawî dibe. Yani fikr û ramanên di beşên pirtûkê de îfade dike, bi alîkariya helbestê xurt dike û piştrast dike. Yani Boetius wek filozofek ji bo îfadekirina fikrên xwe helbestê bikaranîtiye. Ev jî ji xwe bandora Aristoteles nîşanî me dide. Li gor Aristoteles mirov tenê heyîneke rasyonel nine, jaliyekî ve rasyonel e, jaliyekî ve jî ruhiye yani xwedî hestan e. Ev jî wek aqil qîmetê dide hestê mirovan. Ez vê merak dikim madem helbest ji bo Boetius ew qas girîng e û di berhema xwe de em dibînin helbestan jî bikaraniye. Felsefe gava peyda dibe çima periyên helbestê diqewirîne û bi gotinên tuş rexne dike. Ya rast e ev wek nakokiyeke mezin xuya dike. Lê sedema viya ne nêrînên Boetiusên li dijî helbestê ne. Di berhema Boetius de felsefe gava peyda dibe wek karê ewlî periyên helbestê diqewirîne. Lê ne ku Boetius helbestê bêqîmet dibîne. Boetius bi vîya wayî dixwaze ew nîqaş û dijberiya di nav felsefe û helbestê de nîşan bide. Dixwaze dudiliya mirovan a di nav aqil û hestan de nîşan bide. Li gel vê dudiliyê Boetius dîsa qîmeteke mezin dide helbestê û di berhemê xwe de bikartîne. Çimkî wek Aristoteles Boetius jî helbestan wek katarsîsek dibîne. Helbest gava mirov bi rêya helbesta hestê xwe îfade dikin, rihê mirovan rihê xwe ji hestên xerab û nebaş wek paqij dikin û bi rêya helbestê êş û janê rihê mirovan kêm dibe. Boetius jî wek Aristoteles difikire. Belê, Murat dixwazim em hinek ser tarz û üsluba berhemê jî xeber bidin. Berhem ne wek pexşaneke, wek sohbetek di navbera du kesan de hatiye nivîsandin. Belê. Çima bi taybetî ev tarz, ev rêbaz hatiye hilbijartin? Ev tarza sohbetê an tarza diyalogê em di berhemên Platon de jî dibînin sezgîn. Hemû berhemên Platon di tarza diyalogê de hatine nivîsandin.
yani lever her çıka Boetius vek skolastik awli be kabul kırınca em dibinin ki o hin de bandora Platon de. Çünkü evci vek Platon bağlı ki sohbet diyalog nevsiye evci çapkaniya vi Sokrates'e. Ana de epistemoloji de gava em le Sokrates dinerin Sokrates vek çapkaniya zanini rast akıl nişanimede de rasyonalizme de parize. U dibêje mirov gava tê dünyayê hişê wan nevalane. Di hişê wan de zanîn hene tenê divê ji bo van zanîna mera derxe meydanê divê mera pirsên rast bipirse. Loma Sokrates gava em çawa bêjin ders dide xwendekarên xwe rasterast yani xwendekar li ber rûnanîn û godarî nakin. Tim pirsa dipirse. Dibê ji xwe di hişê wan de heye ez tenê gere wek bipirsa wan derxînim. Viya jî diya Sokrates pîrike. Zaroka duweldîne. Sokrates dibêje çawa ku diya min zarokê dizikê jina de duwelidîne ez jî wek pîrikeke zanînê hişê di hişê mirovan de ji hişê mirovan zanînê duwelidînim. Ji vîya re jî dibêje ew maotik, metoda maotik yani metoda weldandinê em bêjin. Ev tarza diyalogê çavkaniya wî ev e. Wek pirseke dawî jî dixwazim veya bipirsim Boetius di berhema pirsa dawiye ne wer sezgîn? Yani ji bo min pirsa dawî ku tiştek neyê bîra me. Boetius di berhema teselliya felsefeyê dixwaze ji me re çi bêje? Daxwaz û mirada wî çi ye ji vê berhemê? Ya dixwaze ji me re bêje bixwînin, baqil bin, bibin însan û meriv. Yani êdî çi bêje ji me re mêrkî feqîr li ber mirinê? Boetius bi Kurt û kurmancî dixwaze ji me re qala giringiya felsefeyê bike. Yani felsefeyê wek rêberek nîşanî me dide, wek doktorek, wek dermanek nîşanî me dide. Di berhemê de gava tu li sohbeta di navbera Boetius û xanima felsefeyê de di nêrî dixwînî, tu dibînî ku Boetius di rewşeke xerab de li benda mirinê ye û rihê wî di nav êş û janên mezin de ye. Felsefe tim ji Boetius re dibêje birîna xwe veke ku ez derman bikim. Yani wek doktorekê li ber serî wî ye. Wek nexweşek here doktor o derdê xwe ji doktor re bêje û doktor jî re bêje viya bike viya neke. Yani Boetius di nav psikolojiyeke giran de ye dibêje viya çima tê serê min, çima hatiye serê min. Lê xanima felsefeyê ji dîroka felsefeyê mînakan dide. Dibe viya ne tenê hatî serê te. Qala mirna Sokrates dike, bê Sokrates ya teyîdan kirin. Qala sürgüna Anaksagoras dike, ji ber fikrên xwe tê sürgün kirin Anaksagoras. Gelek mînakên wer dide, yani divê tu wek filozofekî, wek kesekî felsefelan, divê tu bi vê çavê li êş û janê xwe nenêrî. Mînakan dide. Yani tim rêyek li ber Boetius ve dike û bi vî awayî sohbeteke kur û felsefî dest pê dike. Yani ji vê sohbeta kur jî berhemeke muazzam derketiye û hîn jî li ber destê me ye. Boetius berî mirinê di sala 524 de vê berhemê temam dike û ji xwe 524 de jî bi îşkenceyê giran tê kuştin. Di baweriya Xristiyaniyê de dûre wek şehîdeke pîroz hatiye qebûl kirin û di sala 1883 de ji aliyê pîskoposiya Pavyayê Pavya ciyê ku di zindanê de lê maye. Navê ciyê ku bajar e baş nizanim. Ji aliyê pîskoposiya Pavyayê 23 çiriya pêşîn yani roja ku hatiye kuştin wek roja bi bîranîna Boetius hatiye qebûl kirin. İade itibar jî kirine. Belê wer kirine. Yani birastî jiyanek balkêş. Murat wek min got pirsê me qas bin tune bi gotineketê dawî em karin biqedînin. Na gotin wek gotinek dawî dixwazim ya bêjim bi Boetius re me beşek felsefeya Xristiyaniyê bi dawî kir.
beşa patristik qediye ediyemi dest be beşa skolastik bikın megotu bu felsefe Hristiyaniye duşağı a evli patristik a dudiyacı skolastik patristik qediye emija dest be serdema skolastik bikın başı em dikarin xatir godara buxazin ve çağı beli tişteki az bejimci tüneye u qahvameci qediye şu em dikarin xatir buxazin گهدارên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه